Hunermend Farqîn di sala 1965 an de li gundê Pîraxala Farqîna Amedê hatiye dinê. Yekem koçberiya Farqîn di yek saliya wî de dest pê dike, malbat ji gundê Pîraxala koçberê navça Farqîna Amedê dike. Hîn di zaroktiya Farqîn de şahî û çalakiyên çandî yên li Farqînê tê lidarxistin bandorek mezin li ser wî dike. Dîsa Hozan Şiyar di rêwîtiya hunerî û stranbêjiya kurdî de bandorek mezin lê dike ku hunermend Farqîn rûyê xwe û dilê xwe dizivirîne ser stranên kurdî û bi kurdewarî dihonîne. Di serdema cûntaya faşîst ya 12 Îlonê de malbata Farqîn neçar dimînin û berê xwe didin metrepolên Tirkiyê. Hunermend Farqîn di 11 saliya xwe de ji bo debara malbatê bike di hîn karan de dixebite. Hunermend Farqîn ji aliyek dixebite û ji aliyê din jî evîna hunerî û stranbejiyê berdewam dike û di sala 1989 de bi çend hevalên xwendevan re Koma Serdîlan didamezrînin. Dema ku di sala 1991 de qedexeya li ser muzîka kurdî radibe, Farqîn qeseta xwe ya bi navê Zimanê kurdî zimanê me ye derdixe pêşberî muzîkhezan. Û dema ku di sala 1991 de li Stenbolê Navenda Çanda Mezopotamya Neçeme vedibe, Farqîn di nav xebatên çandî û hunerî de cih digire. Di sala 1992 an de ji ber ku dikeve kar berê xwe dide welat û di sala 1993 an de bi vebûna Navenda Çanda Mezopotamya ya Amedê re kar û barê xwe yê hunerî li wir didomîne. Dû re xebatên xwe di nava Koma Azad de û wek hunermendek berdewam dike. 20 sal e li vê derê Newroz nayê pîrozkirinê lê ku em bi ser kevin em ê cardinê pîroz bikin. Ji ber wê yekê jî em li ser navê Koma Azad, li ser navê hemî xebatkarên Navenda Dîcle Firatê silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikin. Cejna we pîroz be dibêjim. Newroza we pîroz be. Me jî sozekî dabû me gotibû em ê werin Newroza we em hatin ji ber wê jî em kêfxweş in. Serkeftinê serfiraziyê ji we re. Di berhema qeseta yekemîn ya Koma Azad ya bi navê Şemal de cih digire. Tu zanî ez evîndar im, bijîm li vê cîh û war im. Lê ku warê xwe digirim ez dilê min rengê ke. Piştî ku Navenda Çanda Mezopotamya ya Amedê di sala 1995 an de ji aliyê desthilatdaran ve tê girtin, Koma Azad diçe Stenbolê û li Navenda Çanda Mezopotamya ya Stenbolê xebatên xwe berdewam dikin. Li gelek bajarên Ewropayê beşdarî bername û konseran dibin. Koma Azad di sala 2001 de kaseta xwe ya bi navê Bihuşta Min derdixe. Di sala 2003 an de li bajarê Amedê Navenda Çanda Hunerî ya Dîcle û Ferat vedibe, Koma Azad dîsa berê xwe dide welat û di sala 2004 an de kaseta xwe ya bi navê Şar derdixin. Di vî navberê de hunermend Farqîn di sê kasetên şahiya stranan, lêkolîna stranan, repertuar amade kirin û wek hunermend cih digire. Di hilbijartina herêmiya 2004 an de wek endamê Meclîsa Şaredariya Sûrê tê hilbijartin û dibe serokê Kulûba Sporê ya Sûrê. Hunermend Farqîn piştî kaseta yekemîn a bi navê Zimanê Kurdî Zimanê Me ye di sala 2008 an de kaseta xwe ya duyemîn ya bi navê Roj Wê Bê derdixe. Roj wê bê, sitirk esmana ve bi roj wê bê. Hemî dinya keske sor be, sebir ke lo dilo. Hunermend Farqîn hunermendên hêja û nemir wek Tehsîn Teha, Meryem Xan, Eyşe Şan, Mihemed Şêxo, Mihemed Arîfê Cizîrî, Hozan Serhat, Şehîd Mizgîn, Şehîd Çiya, Şehîd Sefkan, Şehîd Delîla, Şehîd Hogir û Şehîd Argêşt di rêwîtiya xwe ya hunerî de wek pêşeng digire. Niha jî di nav xebatên Komeleya Çand û Hunera Dîcle û Feratê de cih digire. Amed çiqas rengîn e, dîroka xwe zengîn e, kevnare dilbirîn e. Ji siyekî Kurdistan ew sor bûye ji xweyna we. Wê şevê xeyal xeyal tenê mabû wê şevê. Soz û peyman ji te re heval Bêrîtan. Lê lê narên hemî bi dehl û darin lê lê narên. Newrozê Newrozê şirînê pîrozê 21 Adarê cejna xort û qîzê. Dilê nûsa dilê min kêlî bi kêlî. Nanî nanî nayê gewrê rindê emînayê. Gulê canê delal yarek cîwane. Heleb nextê te diyar nekir textê te xwe bavêjim bextê te. Derdê şarê wê li min bûye wey denga şarê. Gundîno malîno çima hûn deng nakin derdê şara.